Ji dema ku desaletdariya Rojavayê Kurdistanê ketiye destê PYD baskê PKK û heta weke îro çendîn planên dijmin li ser destê çekdarên PYD hatine bicihkirin û tevahiya aliyên Kurdî ji bo parastina berjewendiyên bilindên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê banga Yekrêziya Navmala Kurdî dikin. Yekrêziya Navmala Kurdî bû mijara rûniştinên tevahiya xelkê Rojavayê Kurdistanê. Lê li ser erdê bêngav û hewl ji bilî Yekrêziya Navmala Kurdî ji bo hemû merem û armancekê têne dan. Dema ku krîza Sûriyê destpêkiriya rêkeftin navbera aliyên Kurdî de hatin kirin. Mîna rêkeftina Hewlêr 1, Hewlêr 2 û Duhokê. Navbera Encûmena Niştimânî ya Kurd li Sûriyê û tevgera civaka demokratîk hatin encamdan. Lê ew rêkeftin bi tenê man nivîsandin li ser rûpelan û nekete warê cîbicîkirinê de. Piştî derbasbûna çendîn sal bi ser rewşa Sûriyê de û ji destana bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û durustbûna metirsê li ser herêmên Cizîrê û Kubanê û guhartina hevkêşên siyasî yên navdewletî careke din deng bilind bûn û daxwaza Yekrêziya Navmala Kurdî hate kirin û gotin ku erke li ser aliyên Kurdî tenezulê bikin û berjewendiyên dozê li pêşiya berjewendiyên hezbî û kesayetî deynin. Ji ber eger rewş bi vî awahî berdewam be, eger heye ku doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê were ji nav birin. Dawên pêşvecûn Yekrêziya Navmala Kurdî ku enekesê û tevdemê serpirestiyê dikin, ew in ku PYD û tevdem daxwaza ji Encûmena Niştimânî ya Kurd li Sûriyê kir ku xwe ji nava rêzên hevpeymaniya niştimânî ya opozisyonê Sûriyê bikişîne û enekesê rej de li ser cîbicîkirina rêkeftinên Hewlêr û Duhokê. Berdewam PYD Encûmena Niştimânî ya Kurd li Sûriyê bi xeyanetê tomatbar dike. Ew jî di dema ku PYD bihaneyan ji bo welatên dagîrkerên Kurdistanê drûst dike. Da ku navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê dagîr bikin. û Encûmena Niştimânî ya Kurd dibêje divê PYD dev ji siyaseta xwe ya dijî doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê berde û di serî de girtiyên Kurd ji zindanên xwe serbest berde. Eger aliyên Kurdî bi vî awahî hewla Yekrêziya Navmala Kurdî bidin û di heman demê de metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê drûst dibe û as gihîştiye wê çendê ku eger heye doza Kurdî were ji nav birin. Gelo eger heye ku asûyên zelal ji bo Yekrêziya Navmala Kurdî werne xuya kirin.